Dem baş bînerên hêja, bînerên kanalê Badînan Sada ve bo careke dî ez Doktor Salim El Hekîm, hûnên berêz Geşneyêk. Bînerên hêja em dê evro ser têkçûna kesatiya xemokî axivîn û em dê behsê berbelavekîn û nîşanê wê çawan in û dê çawa seredêrê gel vê nexweşiyê kîn. Bînerên hêja berî em dest bi bernameyê bikîn me divêt em hêleke telefonê bidîn we hûn çişên peywendiyê li gel me bikin bo derbirîna hestê we her wisa bo pirsyara û pêşniyarê te. Ew ji 0750 754 35 18 0750 754 35 18. Belê bînerê têja em diên ser babetê xwe ku ew ji dibêjinê têkçûna kesayetiya xemokî. Wekî me gotî têkçûnê kesatiyê têkçûnin dest pê dikin demê nexweş baliq bitin an ku gencatiyê dest pê dikit û dimînitin berdewam li jiyana wî û ev têkçûna kesatiya xemokî berdewamiyek ya di vê nexweşiyê de hey her wisa bandorekê têxitin ser hizir û bîrêt wî, ser reftarê wî, ser peywendiyê wî yê civakî û ku welê dikitin peywendiyê wî yê civakî têk biçin û her wisa bandorekî negatîv têxitin ser encamdana karê wî. Ev mirovê tenê hemî wexta hizir dikin ku Hizrêt nexweş serê wan de pêşbîniyet law nînin, pêşbînî reşbîniyet serê wan de her dem hizrêt nexweş serê wan de hizrêt paşa rojeke geş nabînin hemî wexta wekî me gotî bêhêvî û bêumêd in. Her wisa ev mirovê tenê wekî me gotî ev nexweşiya henê berdewam e û ev nexweşiya henê pê ne agehdar e, pê nizanit ku ewî ev nexweşiya hey. Lewra ev têkçûna henê dimîntin berdewam û ev nexweşiya henê ji ber ku ne pê agehdar e ku wî nexweşiyeke derûnî hey, De'wa çareseriyê nakit û qesta nojdarê derûnî nakit. Belê li wî wextî qesta çareseriyê dikit demê arêşeyeke civakî bo çêbit yan dadgehî bo çêbitin yan nav malê de bo arêşeyek çêbitin wî wextî dê qesta çareseriyê kitin û ku vê çareseriyê wergiritin. Her wisa pêtivî ye ku em bizanî ku nîşanê wê çawan in ji lewra ku da em bizanî ku weke kes û karekî me yan hevalekî me yan xweştiviyekî me ev nîşanê tenê lê hebin ku em wî defekîn ku biçitin çareseriyê wergirt û ku da bizand ev nexweşiya heye. Ev mirovêt ku nexweşiya têkçûna kesatiya xemokê heye hemî wexta wekî me gotiye reşbîniyekê dibînin an ku paşa rojeke reş dibînin hêvî û omêd di wan a nînin û ev reşbîniya hene karî diketin li ser hemî hizir û bîrê wî li ser jiyana wî û gel welê diketin ku neşêtin mirovekî pal derbit, mirovekî karê xwe bi şêweyekî ciwan encam ditin û her wisa dê bandorekî negatîf êxist ser xwe û dê êxitin ser wan kes û karê li dormandorê wî kar dikin an ku li ser Dê bandorekî negetîf û xemokî êxitin ser wê wan mirova ew ê li dormandorî tuyî an ku dê bandorekî negetîf êxitin rewşa peywendiyê di xwe de di ew rewşa ew lê kar dikitin dê re hizireke reş êxitê an ku dê peywendiyê reş peywendî tuyî dê biraw nexweşiyê çin û xelkek dê xwe jê vekêşit û nevên têkiliyê li gel wî kê çikî hemî wexta reşbîniyê ev mirovyanê Reşbînî ye û hizrê nexweş li serê wî de ne. Her wisa ev mirovê hene hemî wexta xemokiyê de ye hemî wexta posîde ye û hizrê nexweş li serê wî de ne. Her wisa hemî wexta hizrê diketin ku xelkek wî qebûl nakit an ku xwe kêm dibînitin hizrê kêmasiyê bi xwe deynitin û lewma hest bi xweşiyê di jiyana xwe de nakit û her wisa rewşeke nexweş têxitin dormandorê xwe. Her wisa. Çend xweşî li demê ku wî xweşî hest bi xweşiyê nakitin, hevalîniyê nakitin xweşiyê bi tişt û ew tiştê tu cû bi dest xwe ve îne hestekê xweş pê nakitin. Her wisa ewî hest bi jiyana xwe nîne xweşiyê pê nabitin ku wî çi tişt hebitin xweşiyê pê nabitin çitin jîngeheke xweş de jî her wisa hestekê xweş bo wî peyda nabitin wekî mirovekî normal. Her wisa dê hizir kitin ku ew di çavê xelkekê de jî kêm e û dê hestekî kêm bi xwe deynit anku hestek kêmasiyê dê kitin û ne wek heviyê li gel xelkekê lewra dê bitin ev e eger e ku xwe ji tora civakî, tora wî ya civakî kêm bibitin û rewşa wî ya têkiliyê berew kêmasiyê biçitin û berew neencamdana karê xwe bikitin. Her wisa ew çawa xwe dibînitin, ew wisa hizir dikitin, mirovekî nehejî jiyanê ye, jiyan li ber wî tar ye, tehl e, çi xweşiyê jiyanê nabînitin. Lewra dê mirovekî bêhêz bitin, mirovekî bêpalder bitin bo guherîna jiyana xwe û bira û paşerojê ve anku paşerojeke tarî dê bînitin û çu cara Ronehî di paşeroja wî de nabînitin, lewra hemî wexta paşeroj ewî nîne û hemî wexta berê xwe de mêjûa xwe mêjûeke tarî dibînitin û hemî wexta nekamiyê ji xwe dikitin ku ew karê wî kirîn gazinda jê dikit, nekamiyê jê dikitin, hemî wexta hestekê dikit ku ew yê gunehbar e, lewra. Hezriyet xwekujiyê bo van kesê tenê çêd bitin. Her wisa dê mirovekî hemî wexta aloz bitin, neşêtin biryara biditin anku dê mirovekî dudil bitin û hemî wexta yan hizrêt dudiliyê de bo çêbin yan hizrêt ku ne wek heviyê de bi xwe hizir kitin anku kêmasiyê de bi xwe deynitin û gazinda gul û gazinda dê ji xwe kitin û Û hetîmala xwe bideynit egerê ku hindek rûydana di mala wî de yan jîngeha wî de ku dê xwe kitin berpirs li van tişt van tiştê di encamê de ne baş peyda bîn ku dê bêjit ev e şansê min wisa ne û dê gazindê bo xwe kitin û û dê hizirêt gelek mezin bo xwe deynitin yê ne baş û lewra evê tenê hizirêt xwe kuştinê li def wan peyda dibin û ev hizirêt xwe kuştinê ku metirsiyeke Geleka bo van kesa ew ê ku têkçûna kesatiya xemokî heye. Hemî wexta ev mirovê ku têkçûna kesatiya xemokî heye wekî me gotî reşbîniyê heye, hemî wexta hîvî û omêd nînin, hîvî û omêdê wana gelek kêm in bo paşerojê, hest bi xweşiyê nakin di jiyana xwe de, hemî wexta jiyana def wana Tehle, ne şîrîn e jiyan e def wan e. Hemî wexta hes dikin veder bin, bi tenê bin û hizirê xwe di nav xwe de dikin û hizirê reş bînî wekî me gotî dikin û kêm ev mirovê tenê piştgirînê li def wan a nîne. Çend xweşî bi wan a dormandorê wan a çêbitin, tiştekî bi dest wan ve bête an nav Hêj kes û karê di wan dest tiştekî baş çêbit, çu ce dilê wî pê xweş nabitin anku hest bi xweşiyê nakit û piştgirîn li gel wan nîne wekî têkiliyê li gel xelkekê dikin. Lewra ev mirovê tenê hemî wexta lêva wan şor e û kesê nevêtin têkiliya wan a bikin çikî ev e xweşiyekê nadit xwe û naditin evê di ber hemberî xwe ku peywendiyê li gel bikitin. Her wisa xwe her dem dibînin berpirs bo xeletiyek çêbitin, tiştek bi ser nekevitin di jiyana wan de yan di jiyana nav mala wan de bitin yan dormandorê wana de bin ew berpirsiyê bo xwe dizivirînin. Hemî wexta hizir û bîrê wî ser karî ne, çend karî bike ji karê xwe nerazî ye. Hemî wexta divêtin pêş bikevit û guherînek hebitin û çend pêşketina bêxitin di jiyana xwe de û di karê xwe de Bes ew nekamiya li xwe dikir û ji xwe razî nîne û ji karê xwe razî nîne û hemî wexta divêtin mirovekî kemalî kemalî bitin anku tiştê wî bi rêk û pêk bên encamdanê ne wekî xelkekî ciyawaz bitin lewra hîç xweşiyê bi xwe nabînin çend pêşketin û encamdana tiştê baş di dest wan de bête di jiyana wan de hemî wexta xweşiyê pê nabin. Ev kesê tenê hemî wexta tirsin ku xelk ji wan razî nebit. Anku xelkek li def wana gelek giring e. Boçûna xelkekê bi wana gelek giring e. Xelk evê tenê herdem kar dikin ku xelkek ji wana razî bitin. Ku xwe di çavê xelkekê de baş bibînin. Lewra evê tenê hema herdem tirsin. Gotin got got ket xelkê bi wana gelek giring in. Û dê bînê hemî wexta xemgîn e, posîde ye, egereke biçîk hebitin gelek mezin diket û gelek xwe xembar diket. An ku wekî kurd bînin ji mêşê diketin gamêş. Tiştekî gelek kêm hebitin ne bi rêk û pêk bi rê ve biçit û taze rê ve biçitin dê wî tiştî gelek mezin kin û dê gelek mezin kit û dê bandoreke mezin li ser jiyana wî kit û dê xwe deyne di egerê bo vî tiştî. Mîkanîzmeke di van mirovan de çêbite di hizra wan de ku tiştî mezin dikin. Çi tiştî mezin dikin? Ew tiştê ne baş, ew tiştê ne ciwan gelek mezin dikin. Her kesekê tiştê di kêmasiyê diheyn, hinde xalê di reşê diheyn pêtiviyê mezin nekin. Ev mirovê henê van xalê nexweş, van rîdanê nexweş hemî wexta li bala wî de, di hizra wî de û berew mezinên diyê ve dikin. Welê dikin ku bit rêgir bol paşa roja wî. Mîkanîzmek dîvana hey tiştî biçûk jî dikin. Anku tiştê ciwan di jiyana wan de, tiştê rind di jiyana wan de. Ew pêşketinê wî di karê xwe de kirîn, pêşketinê ew tiştê ciwan wî nav kesatiya de xwe de hey, nav şiyanê xwe de hey, nav leşê xwe de tiştê ciwan hebin nayên ber çavê wî. Hemî van tiştê tenê tiştê ciwan û tiştê rind gelek biçûk dikitin. Berova jî tiştê ne baş û tiştê kêmasî tê de be gelek mezin dikit. Welê têtin ku hema tiştê tiştê ciwan nabînit di jiyana xwe de, nabînit di kesatiya xwe de, nabînit di leşê xwe de, van tişta hema nabînitin. Lewra hemî wexta hizrê nexweş û reşbîniyeke mezin di jiyana wî de heye bo paşerojê an ku paşerojeke reş bi xwe dibînitin û hemî wexta lewra hemî wexta dudil e, hemî wexta aloz e. Neşêtin biryara biditin. Biryarê di jiyana xwe yê giring neşêt bibitin. Hedî mala biryareke gelek biçîk bitin, dê gelek tê mînê tê de, dê bi dudil. Ez vê dibê bikim an vê bikim, vê rêkê biçim an vê rêkê biçim. Hemî wexta aloz e û tirs e û hest aramiyê nakitin. Hemî wexta hest dikitin ku dê dê binkevit an ku dê faşil bitin. Hemî wexta ev hizirê tenê di serê wî de ne û neşêtin xwe ji van hizirê tenê qurtal kitin. Ku dê çawa vê nexweşiyê destnîşan kîn, dê çawa zanîn ku her kes kê ev êşa hanê heye an ku dê çawa zanîn destnîşankirina têkçûna kesatiya xemokî kin. Heke pênc ji van nîşanê xwarê hebin em dê şên bêjîn evî kesî têkçûna kesatiya xemokê hey ew ji bo maweyekî berdewam hebitin an ku jiyana wî destpêka jiyana wî ya gencatiyê bêjîn 16 17 18 saliyê û pê de ev nîşanê tenê lê hebin û bo maweyekî dirêj jiyana wî de hebitin hemî wexta em dê şên bêjîn evî têkçûna kesatiya xemokê hey. Yek ji wan a hemî wexta gêwilê wî gêwilekî xemgîn e, gêwilekî posîde ye, gêwilekî hemî wexta melîl e, hest bi xweşiyê nakitin, hemî wexta pişîn e û şadî li dev vî mirovî nîne. Xaleke dê heye ev mirovê tenê hîç xweşiyê bi xwe nabin. Hem çu cara lezetê di jiyana xwe de nabînin, çu ca nagihet astekê ku pê bihesitin ku yê şad bî, yê dilê wî xweş bî, yê geştî raddeyekê yan astekî xweşiyatiyê û lezetê di jiyana xwe de. Xaleke dê ev mirovê tenê hemî wexta nekamiya xwe dikin, hemî wexta gazindaş xwe dikin, hemî wexta kêmasiya bo xwe dideynin, hemî wexta xwe dideynin ku egerê têkçûna hinde tişta, egerê ne rûy pêk û ne ku rêk û pêkiya hindek kara de yan egerê hindek rûydanê nexweş jiyana xwe de yan jiyana ne malbata xwe de yan kes û karê xwe de hemî wexta gazindê xwe diketin. Nekamiya xwe diketin. Hemî wexta reşbîniye bo paşerojê, hizrê nexweşê tên bo paşerojê, hest bi serkeftinê nakitin ku dê paşerojê bi ser kevit an dê gehet wan armancê wî bo xwe deynayn. Hemî wexta ewî armancê tên, armancê wî, armancê wekî me gotiye rêk û pêk in û kemalî ne û bi zehmet hizrê dikitin, bi gelek bi zehmeta rêka ku gehiştina wana ew rêka wî digehên di wan armanca an ku wan armanca bi dest xwe ve bînitin pê nayêt. Hemî wexta mirovê nê hest bi loma ji xwe dikit, hest bi gunehbariyê dikit û zemîrê wî gelek wî têşê. An ku mirovê ev mirovê tenê zemîrê wan e gelek hişyar e, her kêmasiyek hebit, her xeletiyek hebitin, her. Neserkeftinek hebitin, çi li def wî hebitin, çi li nav malbata wî hebitin, kes û karê wî hebit, yan civata wî hebit, rûdanek hebit, hemî egera û berpirsiyê dê bi xwe zivirîn. Heke em bên ser hindek nîşanêt ku yê deronî, evêt ku van evêt ku nîşanêt xemokî, evêt deronî hey, hemî wexta wekî me gotî posîde ne û bê omêd in, hemî wexta bêhêvî ne, çengişkestî ne û ruha manewiyeta wan a gelek nizm e. Manewiyat li def wan nîne, anku palder nîne bo encamdana tiştekî yan xwe ji vê bazdina Ji vê rewşê û ji vê hêla xemokiyê neşêtin xwe qurtal kit û xwe derê xetin. Her wisa dê hestekî gelek kûr bi xemgîniyê û posîdiyê dê hebit. Egerekî ji egerê gelek kêm yanî yê rûydanê di nexweş. Çi nexweşiyeke em bibêjin gelek biçûk hebitin di nav mala wî de an nav wî de hebit an kes û kar hemî wexta dê xemgînek bit, dê posîde bit, dê dê kevite şîneke mezin de di jiyana xwe de û hemî wexta melûlatiyê an ku melûlatî û û xemokî li ser nav çavê vî mirovî de hemî wexta diyar in û her wesa di hizrê wî de diyar. Ev mirovê tenê hemî wexta mîzacê wan a guherîna tê de heye. Hemî wexta dijî xwe şol dikin. Hizrê wan a dijî wan a. Anku hemî wexta dijî kesatiya xwe dikin. Anku kêm hest bi kêmasiyê dikin û wekî ereb dibêjin tenîben zemîr. Zemîrê wan a wan a gelek têşînitin wan a ku ew dibêjin ku em ne rêk û pêk karê xwe dikîn yan em hizra me ye ne durist e yan ev karek me yê kirî. Xeletiya tê de heye lewra zemîrê wan a gelek wan a têşîne. Her wisa nîşanek de ev mirovê tenê bawerî, gelek bawerî kêma bi xwe heye. Anku hest bi kêmasiyeke berçav dikin beramberî xelkekê de xwe wisa dibînin ku ne hejî jiyanê ne, ne hejî ne bijî, ne hejî ne berdewamiyê bidin karê xwe, berdewamiyê bidin jiyana xwe. Her wisa jiyanê dibînin jiyaneke bê hejî ye, jiyan bê hejî ye ku bijîn û xwe kêm dibînin, dibêjin hema em ne hejî ne bijîn û lewra gelek ji wan hizirê di xwe kuştinê bi wan peyda dibin û hizir dikin ku hema jiyana xwe bi dumahîk bînin, destê xwe dê çêtir bitin ku da nebin egerê peyda bîna tiştê ne baş bo bo wana paşa rojê de yan bo kes û karê wana yan bo malbata wan yan bo civaka wana û dê bînê ev egerekî giring e ku rêja xwekuştinê li dev wana mişe ye ku ev ê ev hizira hebin û ev têkçûnê di kesatiya xemokî hebin. Xalekê dî hev mirovê di hemî wexta aloz in, du dil in, Welê diketin ku têkçûn çêdibite di xewa wan de. Ev mirovê tenê xewa wan a ji têk çêd dê bînê birîngê dinivistin, nivistina wan a têk çûyî, siharê zû dê bînê ji xew ravî, xewa wî nayê. Di ber xwe dormandorê di xwe dibîn di xelkek nivistiye. Gelek dilê wî dê bi xwe soj ditin, dibêjin bo çî ev xelkek hest bi xweşiyê dikin û hest bi xweş nivistinê dikin û ez bo çî neşêm binivim. Di vî wextî de ev e wextekî ku Metirsidar e bo vî kesî ku jiyana xwe bi dimayîkî bînit û di wî nêrêja xwe kuştinê bi behrampitirê ku sibê zûye xwe dikujin ev wextê malbata wan a nivistîne, hemî kes û karên nav malê de nivistîne û dilê wî bi xwe disujit û bînitin ku hemî nivistîne û di xewê di xweş de ne û xewnê di xweş de ne. Di vê rê de hetîmala hizira xwe kuştinê bo wî peyda bit û Ku ji ber malbata wî nivistîne û dê welê êd evê henê jiyana xwe bi dumahîk bînit ku kes hişyar nîne rabitin ku wî qortal kitin yan nehêlit ew xwe bikujîn. Ev mirovê tenê hemî wexta hest dikin veder bin, bi tinê bin, li gel xwe bijîn. Hemî wexta heş kêm axiftinê dikin, kêm ji denga êciz dibin, qerebalxa zaroka êciz dibin, dengê televîzyonê, dengê dergeha. Hemî wexta em bêjî hizirê wana berbelav in, em bêjî derewey bazine ne, hizirê wana nav xelkekê de rînin xwarê, hizirê wana li derekê kelexê wan ê li nav wan de bes hizirê wî ne li gel wan kesan in, ew kesê ew li gel wan jî. Wekî dî jî dê bînê ev mirovên wekî me gotiye reşbîniyê tên, hizirê xweş di paşa roja xwe de nakin û hizir bo çoneke reş di jiyana xwe de dibînin bo paşa rojê. Lewra ev mirovê tenê divêje bo xwe girîn, hest dikin bo xwe bigirîn, şînê deynin. Hemî wexta dê hest bi xweşiyê di jiyana xwe de nake lewra dê bi xwe gihîn. Her wisa ev mirovê tenê hîç pîtey bi jîngehê nakin, bi ciwaniya jîngehê nakin, bijîn bo nimûne heş baxa nake, heş gula nake, heş tiştê ciwan û sirûştî nakitin. Ev mirovê henê çu cara nevêtin derkevitin geşt û gozara û sefra û şahiya û ahenga hemî wexta dê melîl bit, te divêt bi tinê bit, têkiliya kesekê nekitin, hema nav hizrê xwe yê reş de bijît û di wê rewşa reş de bijîtin. Tê bînî ev mirovê henê çu pal dernayînin ku rabit xwe paqij kit, xwe bişot, xwe bişîn kit, cilkê keşxa bikit ber xwe yan serê xwe bişekit, didanê xwe bişot. Anku dê ciwaniya xwe ji dest ditin, ciwankariya xwe ji dest ditin, xwe paqij û bijîn nakitin. Lewra dê bînê cilkê wî pîs in, nonîkê wî tatîn, rîhê wî tatîn, jinik bitin mikyacî bi kar naynitin, cilkê ciwan nakit ber xwe. Bi her hawî mirovê tenê hest dikin cilkê reş bikin ber xwe, cilkê ne dilveker bikin ber xwe çikî pîtey jîngehê nakin, pîtey bi jiyana xwe nakin û îhmal dikin yanî leşê xwe de îhmal kitin, şûştin serşûştinê çend mal bêjtê serê xwe bişo, hes nakitin serê xwe bişot, hes nakitin danê xwe bişot wekî me gotî pirça xwe û pora xwe şekitin yan gulavê li xwe bikin. Ewan tiştê tenê dê bînê ev mirovê tenê hemî wexta di valahiyekê de dijîn hest nakin karê malê bikin yan çi nav baxeyekê de gula anku ev mirovê tenê na berê xwe din gulê berê xwe dinin stiriyê. Hemî wexta wekî mebesta me wana berê xwe din gulê anku hizirê geş di serê wan de nîn hemî wexta berê xwe din stirî mebesta me ew e hemî wexta li astenga digerin hemî wexta hizir dikin ku dinya asteng in pêşeyîka wan e û rê girtîne li pêşeyîka wan e û lewra hizirê ne wek heviyê bi xwe tê bo wana bêyî wana tên çandin serê wan de û hizir dikin ku hema ew ne hejî jiyanê ne çikî hemî wexta edvalehiyekê dikin. Dibîne ev mirovê tene heta hizirkirina wan a, corê hizirkirina wan a, hizirkirina wan a ji hêdî hêdî dê hizirkin. Dê pişê hizirkirin dê paş ve may bitin. Ne wek mirovekî dî dê şi taze hizirê xwe kite û lez hizirê xwe bikitin. Her wisa mirovê enê terkîz li defî namînit. Yanî dê tiştekî li êl def gotin piştî bêhnekî dî dê ji bîrê çitin. Anku hinde cara dê li tiştî gerit ew tişteyê dest wî de. Wekî meseleke kurdî dibêjit li kerî siyar e li kerî digerit. Dê welê ê terkîz wî nabit. Eger qotabî be dê gelek cara êcizê wî dew be dibêjitin ez nemrêt baş nayînim, ez gelekê dixwînim, ez gelek xwe zehmet didim belê dest min ve nayên nemrêt baş. Ew jî ji ber çi? Çikî terkîza wî nîne. Hizra wî hemî wexta betî e, terkîza wî betî e. Lewra dê bînê wekî hizra wî Taze lez ne rê ve biçitin, dê bîne kêm axiftin e jî ev mirovê henê. Axiftina wî dê gelek kêm bit û dimayekê dê welê dengê wî jî dengekî kêm bitin, dengekî batî bitin. Her wisa dê li ser nemreyekê şêweyekê tinê astekê yê axaftinê yanî neşê dengê xwe bilind kit, nizm kit, rawestînet hema dê hemî wexta Heşmetiyê kit û kêm axiftinê kitin. Lewra yanî eke mêhvan bo bên an êk bê dev ew çi dev xelkekî pişkdariyê di axiftinê de nakitin. Pişkdariyê di sohbetê de nakit. Hetî mala xelkekî taxivin û sohbetê dikin hizra wî li direk diye. Ka lexê wî li derekê hizra wî li derekê. Lewra nawergiritin çind Tişt li defî bên gotinê nawe heke qotabî di polê de bitin, mamosta dê dersê şirove kitin, hizira wî li direk diye. Lewra nawergirtin û dê gazinda wî berhavtirê ser vî tiştî bit û tirsa wî dê bêjtin min terkîz nemaye. Wekî me gotî hizirek dî dê bo wî peyda bit, hizir dê xwe tawanbar bînit. Gelek cara dê xwe tawanbar bit, tawanbar bînit bo hindek kêmasî û lawazî yan xeletî hat binkirinê di nav mala wî de navê de. Her wisa ev mirovê tenê wekî me gotî tiştî mezin dikin. Tiştê ne xweş û tiştê ne ciwan û ne rind gelek mezin dikin. Û tiştê ciwan û yê baş nav wan, leşê wan de, di kelexê wan de, nav rata wan de gelek biçûk dibînin. Dê gelek biçûk bînin. Anku tiştê dê xwe ji tiştê ciwan. Riswa kitin û tiştê pîs dihizir kit ku tiştê nebaş hemî wî yê teyên. Lewra ev henê dê xwe bînin dibêjte ma ez hejî me ez xwe siza bidim. An ku siza dana ku çi tiştî siza dana ku jiyana xwe bi domahîk bînim. Wê jî ew jî bi rêka hindek dê xwe kujin, hindek dê xwarinê naxwin an hizirê di xwe kuştinê di wan tê peyda bin. Û gelek cara diên hizirê dê xwe deynin ku hindek hindek kiryarê di nebaşiyê dikirîn û tirsin û dibêjin heke em bimirîn em dê ên siza dan û em dê çîn cehenimê û hema dibêjin mala xwe were min bikujin bo me çêtir e ez di vê jiyana hinê de bibînim. Û dê bînê behrabtirê rêja pitir xwe xwe dikujin rêja afretan a an ku regezê mê pitir xwe dikujit tişiyê nêr û wekî bînîn regezê mê xwe dikujit behrabtirê bi kar înana komeke dermana dê xotin bêyî ku kes pê bihesit yan kîrosînê bi gazê Yanî yan vexwtin ya bi xwe de bikit, xwe bi sojitin û van rêkît ku xwe kuştinê evê divê evê mişene nav civaka me de yan xwe direkê de bavêt. Her wisa ev mirovê henê hest bi bandora xwe ya dormandorê di xwe nakitin. An ku çi dormandorê wî çêbin bo wî ne ne giring e. Çi rûydan nav civaka wî çêbin bo wî ne giring e. Çi rûydan nav gereka wî çêbin, nav mala wî de çêbin hin Bayexê nade di van tiştê tenê an ku pîtey dormandorê di xwe nake. Her wisa dijminkariyek dibû wî peyda bi dijî wî ku xwe sizadanekê bidetin xwe ku çikê zamîrê wî hişyar dibit ku hizê bikit ku ema çi tiştê çê bitin xeletî ku naşê nasê wî ne lewra hest bi kêmasiyê dikin û hest bi gunehbariyê dikin û wisa dê xwe bînin ku hema sizayê wan a ku jiyana xwe ew bi xwe bi destê xwe bînin. Dibînê hindek hindek nîşanê dîl vana peyda bin em dibînî yek reftarî. Êk ji wana reftarê wana ku hest yani hêz wan namînit lawaz dibin. Enerjiya wana kêm dibit lawaz in. Hemî wexta palder wan nîne ku karê xwe bi şêweyekî baş bikin. Û her wisa heke Karê xwe bi şêweyekî baş jî kirin, hest bi xweşiyê nakitin, bi lezetê nakitin. Anku hest bi lawaziyê dê daîmen kit, hest bi kêmasiyê dê bi xwe kitin û hest bi nexweşiyê dê bo wî peyda bit. Anku çûna naget wî astî ku ew lezetê bi xwe bînit û dilê wî xweş bitin û dilê wî vebitin wek xelkekê piştî ew karekê dibînê. Her wisa dê bînê leşê wî jî dê diyar bide. Nav çavê wî mirovî jî dê diyar bin ku Ew çawa nexjê. Her wisa dê bînê heta dê bînê dê xwe vederkete nav xelkekê de kêmasiyê ji ku ew dê bînêt ku ew kêm çavê xelkekê de lewra dê xwe bînê. Dê bînê hêza wî, rêveçona wî, axaftina wî hemî wexta dê berew kêmasiyê be. Dê mirovekî wekî em bêjîn lawaz bê, mirovekî kislam bitin, şolê ji ber wî naçitin û hinde cara Dê bînê ev mirovênê birova jî hereka wî zêde bî, pitir alozî bo wî peyda bîn, êcizî bo wî peyda bîn, hetê mala qîjiya we de şerî bikitin, recifînek bi dest wî bikevitin, dest û pêt wî bikevitin, yan axiftina wî guherînek bikevite, yan bêhntengiyekê bikevite. Eger jin bitin dê bînê ji vanê tu yê di heyvana têk çitin, yan dê bînê. Peywendiyeke giring evana hay, ev mirovêt ku jiyana wan hemî wexta di xemokê de jîn, alodebûn bi wana ser kerestê bêhoşber dibin, bêhoşker dibin, wek kuholê, wek wekî me gotî kuholê meyê vexwin, an ereqê vexwin, yan dermanê bêhoşker bixwin. Ku ew lê digerin ku xwe ji vê rewşê derêxin bes ne bi rêkeke ciwan bi rêkê ne ciwan dê ew jî dê bi hest dê hinde dermana bi kar înin ku da jiyana wan a xweş bit. Ewan dermana jî helbet dê bi kar înitin bê bê şîretvaniya nojdarekî deronî û berabtirê Wekî ew refa ew digehinê, ew hevalêt ew digehinê, ew van rêkê dixelet nîşa din dimînê, dibînê kevin ser hindek hebka, dibînê kevin ser parkîzola, dibînê kevin ser artana, dibînê ser ketîn lorezîpama yan valyoma yan zanaksa. Ev hebkê tenê yanî guhdarê derketî me divêt saxên me bi kar neynin bo maweyê dirêj. Île şîretkariya ku nojdarekî deronî bit, ew ji ku bo mawê yanî du heftiya neboritin. Bînerên hêja ji ber kêmasiya demî em dibêjîn. Bimînin bi xêr û şad heta hefteyek dî bigihîn ê Xwedê li gel we bit.